Ez pir şanaz û kêfxweş im bi vê xelatê. Bi Serbest di wê salê de di 59 de yekemîn name şand îzgeha Qahîra. Di wê nameya xwe de xwesteka wî gostirana li ser Nemir Berzanî bê weşandin û ew xewna wî pêk hat, ew stran hat weşandin di bernama Pişkê Pişkê Guhdaran. Di sala 1992an de du sal û şeş roja li zindana Edra îşkence, lêdan ji desthilata Sûrî jî dît. Bavê Serbest ew jî li gor dan û stendina me pê re ew jî dibêje di zindanê de di 92 de ez me dest bi nivîsandina helbestê kir û ji vê yekê piştî ji zindanê rizgar bû piştî 93 yekemîn dîwan çap kir bi navê Nêrgiz. Spasî ji bo Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan Sûriya di nav de şaxê Hesekê, spasî ji bona mamosta birayê me yê hêja Şûr ku deriyê xwe ji me re vekir û hişt ku em vê derê bigihên hevdu û hevdu bibînin. Spasiyek taybet ji bo desteya birêvebir ya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya ku xwe stûbar kirin ji Qamişlo û hatin li vê ahenga me amade bûn. Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya bi nûneritiya Komîta Cîbicîkar spasiya hatina we dike û ev çalakiya şaxê Hesekê çalakîke pîroz e û balkêş e ku vê xelata hanê didin mamostakî hêja gewre û bilind bejin bala û bilind mamosta bavê Serbest bi nerînek geş û bandorek paqij em hêvîdar in ku ev rol bê dubarekirin li her derê û li her deverê. Ala me, ala me, a kesk û sor, em ê wê hildin li jor. Bir ji çavê nemerdan, wê bimrin kotek û zor. Geş dibin dar û devî, bi xêr û bêrin zevî. Netewe pevre bijîn, bi azadî wek hevî. Şaroke û şaristan, werz û rez û gulîstan, dibin baxê bihiştê, gul vedide Kurdistan.